Roj ew dîlane, roja cerg û milane, her du ezman dikene. Îsal Newroza Diyarbekirê bi aloziyan dest pê kir. Li gelek xalên têketina qada Newrozê ji ber ku polîsan rê nedan welatî û rojnamevan bi cil û bergên çanda Kurdî têkevin qadê, alozî rû da û polîsan mudaxeleyê girseyê kir û 298 kes hatin binçavkirin. Piştî ku şahiya Newrozê dest pê kir jî siyasetmedar Ahmet Türk derket ser dikê û banga Yekîtiya Neteweyî kir. Hevseroka HDP Pervîn Buldan jî ragihand ku ew hîn jî piştgiriya lihevkirina Dolmabahçeyê û nameya Rêberê PKK Abdullah Öcalan ya 2013 de hatî xwendin dikin. Buldan got ku ji bo çareseriya pirsa Kurd ew amade ne destê xwe têxin bin kevir. Parlamenterê HDP'ê Diyarbekir İmam Taşçıer jî got êdî Kurd dixwazin Kurdî bibe zimanê fermî û li qada Newrozê jî ji xelkê hat pirsîn ku hûn dixwazin li Tirkiyeyê Kurdî bibe zimanê fermî û girseyê ev pirs erê kir. Armanca Newrozê yek jê danin a îsal yek zimanê Kurdî derxe pêş. Yani daxwaza zimanê Kurdî dike. Yek perwerda zimanê Kurdî a doya zimanê Kurdî be zimanê fermî. Yani ji dibistana ewlî a pêşwext û heta zanîngehê bi Kurdî perwerde bê kirin û zimanê Kurdî bê naskirin û bê fermî. Ji ber vê ev Newrozê ya derxistiye pêş. Welatiyên ku berê xwe dan qada Newroza Diyarbekir bi alayên Kurdistanê agirê Newrozê xemilandin û wêneyên serokên neteweyî yên Kurdan hildan. Muzîkjenan jî bi stranên xwe dilê beşdaran geş kirin, muzîkjen Azad Bedran jî bi boneya Newrozê peyamên neteweyî parve kir. Hêvî dikim ev Newroz bibe sedema azadî û aştiya gelê Kurdistanê û yekbûyîna yekrêziya gelê Kurdistanê. Ez Newroza Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilatê pîroz dikim û ez dibêjim serkeftin, serkeftin, serkeftin. Newroza Diyarbekirê ya bi alozî û pirsgirêkan dest pê kirî, paşê cihê xwe da şahî û govendê û di dawiya berdemeya Newrozê de jî muzîkjen derketin ser dikê. Pîrozbahiyên Newrozê yên Bakurê Kurdistanê di 15 Adarê de li navçeya Elkê ya Şirnexê dest pê kiribû û bi Newroza Diyarbekir bi dawî hat. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Newroz roje bidin du, pîroz ke wê rojan û vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû dost, Newroz roje bidin.